Mêvanekê dî dê me hebit ku em derbasî demjimêr dehê bûyîn, operasyon berdewam in, berdewam moşek têne arastekirin. Romala Kurdistan 24 ê ji dat roja nehêj de bê rawestan ya berdewam e. Vê carê dê Doktor Serdar Mûsa Şerîf, şarezayê siyaseta nêvdewletî û mamostayê zanîn zankoyê pawekî rastexwe ku dê ji zaxo digel min de bite ez ê behs bikim vê rewşê. Doktor gelek spas ku hîn gel me dane. Gele cara heta şer jî nimûne bi şerên berî wê têne înan. Yanî çi derencamên wê, çi jî serkeftin û zirer û ziyanên wê. Lê evê carê şerê ku ev e neh roj in berdewam dikin. Nimûneyeka wê salên derbasbûyî li ser asta Rojhilata Naverast hebûye yan jî ev e şerekî nîye tête dîtin, neya diyar e ka derencamên wê dê çi bin. Berezan spasî we kim bo vê derfetê jî. Rastî ev şer şerekê nimûneyî ye, bêwêne ye. Heta nûke çi şerê bi vî şîweyî nehatin kirinê ser astê cîhanê nayete dîtin. Wate du dewlet wê şerê sê dewlet di beramberî ku du şerî dane bê ku hewsnûr bin gelê ku du, bê ku hêzên çekdarên wan ê leşkerî li ser erdê rûbirûyî êkdir bin. Ev şere şerê teknolojiya ye. Taqîkirina teknolojiya ye. Şerê wekî bêjtin kontrolkirina esmanê di welatan e ku Emrîka û Îsraîlê di vê şerî de tuwaneyên xwe ya leşkerî di bi harîkariya axirîn pêşkeftinên teknolojî şiya ser Îranê zal bin. Heta weke şereke wisa me nedîtiye bi vî rengî jekê nimûneyeka nîye û belkû jekê bo şerên dahatî bibite nimûneyek û wêneyek ku welatên cîhanê xwe bo amade bikin li dahatî de. Tişta here balkêş li vî şerî de ew e ku hêza asmanî balkêş e, yeklakerê ye di rewta şeran de. Eger çîjek Îran heta noke teslîm nebîye, dîkna min hukmê hindê ku sîstema siyasî, sîstema leşkerî û her wesa pantayiya firawana welatê Îranê di hokarê hindê ye ku Emrîka û Îsraîlê neşiye di ser Îranê zal bin û şikestê bi Îranê bînin. Komek ya van faktera hewbeş in. Baş e ev şere rewşa Rojhilata Naverast derbasî qonaxeke nû dikit ji aliyê teknolojiyê ve çunkî te jê baje pê kir. Şer nûke şerê teknolojiya û hêza esmanî yeklakereweyet nava evan şeran de çawa dê welatên Rojhilata Naverast û bi giştî jî cîhan xwe amade bikin bo şerên dahatî piştî ku ev şere dîtîn nêvbera her du aliyan de. Bi xwe ev şere carê yekê li pantayekê diyarkirî hate destnîşankirin wekî sinûrê coğrafyayê Îranê. Bes stratejîya Îranê ew bî ku pantaya coğrafya vî şerî berfirawantir bikitin. Wate Îranê hêriş kire ser komeka welatên Rojhilata Naverast heta bigire hêriş kire ser sinûrê Ewropa jî taybetî jî hêriş kirin bo ser binkê leşkeriyê Brîtanya, Emrîka li welatê Qibrisê harîkariya hêzên xwe ê Hizbullah Libnanê û li dirê dî bidin. Ev e stratejiya Îranê be ku guşar bixin ser welatên ciyawazê cîhanê û her wisa jî kê nameyekê bo van welatan binihêt ku ew dişêtin karîgeriya xwe li ser hemî sinûrê diyarkirî bo armancên Îran de hebitin. Taybet bi pirsyara hewec ez amaje bi babetekê bikim. Welatên misilman bi xwe xwe ew tuwanaya berhemînan ya teknolojiya elektronîya astê pêşketî wiha bilind nînin. Xwe ji Mexribê bigire heta bigihetin wekî bêjin Îran û Pakistan Efxanistanê. Vî şerî de jî kê piştî tecrûba şerê 12 rojî li gel Îranê navbera Îsraîl û Îranê de, Îranê gelek hewl da ku sûc teknolojiya pêşketiya welatê Çîn û Rûsya wana wergirtin. Bes diyar e ji van teknolojiya van welatên dî jî yanî bêjim zilhêzên wekî Çîn û Rûsya neşiya harîkariyê ya Îranê bigirtin yan jî neşiya beramberî wê teknolojiya pêşketî ku Emrîka û Îsraîl xwedanê wê ne rawistitin. Lewra wekî bêjî baladestiya teknolojî ji asiyê Îsraîl û Îranê ve yeklakerê di vî şerî de jî. Û welatên Rojhilata Naverast ez bar kim heta wekî bêjî qonaxeke gelek gelek dûr û dirêj heta 20 salê dî jî neşên bigihine astê henokeyiyê vê teknolojiya şerî. Wate welatên pêşketî amade nînin teknolojiya ku bo xwe berhemînin bo welatên dî bifiroşin. Ez nimûneyekê bo we bêjim meselen. Baştirîn wan nimûne firokeya meselen F-35 e heta noke Emrîka nafiroşte welatê nafiroşte wekî bêjtin welatekî ku endamê wê ye wekî Tirkiye ye yan firokeya F-Raptor ya 22 ê ku tenê firokeyeke Emrîka bo xwe berhemîna dê wate firotina vê firokê bo welatên dê heta hewpeymana Emrîka Sinûr bezandina stratejiya asayîşa Emrîka ye. Wate terkîzkirin ser hindê ku komeka teknolojiyan ku welat berhemînin wekî beşeke ji çekê parastinê ye di halê hazir de bo van welata. Welatên Rojhilata Navîn di vî astê de binyateke gelek gelek lawaz hene û neşên heta 20 sala dê jî bigehin astê vê teknolojiya ku nûke bi kar hatiye di vî şerî de. Her girêdayê teknolojiyê doktor yanê di van du rojên derbasbûyî de babetê ku gelek zêde hate behskirin dana firokeyên bê firokvan dronên Ukranî bûyne ku di şerê li beramberî Rûsyayê de bi kar înayne dronên herzan bûyne lê karîgeriyeke geleke baş hebûye li beramberî wî jî de ji bo Îsraîlê û Amerîka bi taybetî jî ku sîstemên bergiriyên gelekê bi hêz bi milyonan dolara bûyne li beramberî çend hezar dolarên ku Ukranyayê jî behs kir wan dronên henê êdî çê dikir. Dê heta çi rade hevkêşeya heta di nêvbera şerên dî jî de biguhorit eger karekê wisa bête kirin taybetî jî ku şerê teknolojiyê eger wisa bit ev şere yekla tête yeklakirin. Bêşik bêşik wekî vê teknolojiya roleka serekî li vî şerî de heye. Teknolojiya nebiya Amerîka û Îsraîl nedişiya bi vî şêweyê wekî vê sîstema radarên Îranê ji nav bibitin. Û her wisa jî wekî bêjin heger harîkariya teknolojî nebiya Amerîka û Îsraîlê nedişiya bi cêgirkirina komeka radaran li ser astê erdê û her wisa bikin firokeyên ciyawaz li ser esmanî serkirdayetiyê vî şerê bikin. Karînana meselen çekên erzan wekî dronan, taybetî jî dronên Îranî ku şahid gelek gelek erzan in. Û Emrîkî û layenên Ewropî û welatên dî jî gelek amaje bi hindê dikirin ku tê çi droneka şahid ku belkû nêzîkî 20 heta 30 hezar dolara bitin Emrîka û Îsraîl û hawpeymanê muhtacî hindê bîn ku meselen di mûşekeka çend milyon dolarî arasteyî vê dronê bikin da ku ji nav bibitin. Ez nimûneyekê bo ev bêjim, nûke Îranê di vî şerî de teqrîben pênc radarên gelek muhim ên Emrîka û Îsraîlê li Rojhilata Navrast bi rêka dron û mûşekê xwe ji nav birîne. Wate beşek ji sîstema elektronî ya Îsraîl û Emrîka di vî şerî de hate têkşikandinê. Yanî beşek xalê wan e, rêkê wan hate şikandinê. Gujmê wekî têçûyê, gujmê têçû yan ev radarên ku nûke li berdest in nêzîkî 5 milyar dolaran in. Û yek ji wan mezintirîn radar yan pêşkevtirîn radarên Emrîkî ku rêya dronekê de hatiye navbirinê milyarek û nîv dolar têçûyê wê ye. Li binkeyê Udeydê dê Qeter bûye ku Emrîka gelek pê sersam bûye jî. Nek tenê wekî bêjin parastina Rojhilata Navrast pê kiriye belku Emrîka parastina sinûrên avî deryayê heta wekî bêjin Îndonezya, Tayland û beşeke mezin ê sinûrê Somalya û welatên diyar Efrîqa bi vê radarê re kontrol kiriye. Têçûya Ji navbirina vê radarê ji aliyê Îranê ve zerbeyeke mezin bûye li astê wekî bêjin twanayên leşkerîn Amerîka û Îsraîlê ser Rojhilata Navrast û ew pênc radarên ku pêk ve hatîne ji navbirin jî beşeke sîstemê pêkvegirêdana vî şerî û bergirî û her wisa jî wekî bêjin bikaranîna armancên nû armancên Amerîka û Îsraîlê di beramberî Îranê da bişin Îran çok Bijin zal bin ser Îranê de jî. Welew ez ne pisporekê teknolojiyê me baştir bî belkû wekî pisporekê teknolojî vî barî dayne dibe. Bes pisyarê we bi am me tem şêwe vî şêweyê ez şêm welama we bidim. Baş. Aliyê nêvdewletî şêt karîgeriyekê dirust kit li ser hevkêşeya şerî rawestandineka demkî taybetî jî mebesta min welatên Ewropî ne çunkî heta nûke jî Yanê pêngaveke wisa nebûye karîgerî li ser hebit. Guhdan jî nîne ji aliyê Amerîka û Îsraîlê ve bi taybet jî heta eger daxuyaniyên Ewropî jî hebin. Lê pêşbîne di rojên bê de çi bête kirin ji aliyê nêvdewletî ve û bi taybet jî welatên Ewropayê çunkî karîgeriyên rastewxwe her di roja yekem ji vî şerî de li ser Ewropayê bi taybet jî ji aliyê wizeyê ve hebîne. Bêşekê Ewropa heta nûke jî wekî bi neşiya qerebûya dabînkirina wizeyê li şerê Ukrayna û Rûsya de bo xwe bigitin. Ew bername û planê ku hebîne Amerîka yanî welatên Ewropayî taybet jî girê de xwe girê bidin bi gaz û. û nefta di Rojhilata Naverast û taybetî jî Qeterê jî heta nû neketine barê cêbecêkirinê bi asî de jî. Ev e guşareka mezin ser welatên Ewropayî, hawlatiyên welatê Ewropayî wana dikitin bo cara duwem jî û dîtina min jî wekî bargiraneke mezin ser welatên Ewropa wana tête çêkirinê. Hewlên dîplomasî hebîne ji taybetî ji aliyê Fransa ve, aliyê Tirka ve û aliyê welatê Misir û Qeterê ve. Ez van çar dewlete ez zanim. Zanyarî min hene ku berî çend rojeka jî her destpêka şerî jî destpêka şerî de jî Tirkiye wekî yek ji wan dewletên Rojhilata Navrast ku metirsiyeka mezin hebûye hewlên xwe hewlên çir û pir dane ku qenaetê van dewletê mezin bike ew ê xwedana xwe karîgerîne ser Amerîka û ser Îsraîlê ku ev şere pêwîst e bête rawestinê bi rêka dîplomasî de bête çareserkirin. Nûhke ji derencamên karîgeriya wê bo Tirkiye pitir diyar bitin û ev e jî guşareka mezin ser Tirkiye dikitin ku hewl biditin rêgirî li wan derencamên xirab bo Tirkiye bike. Taybetî jî pirsa Kurdan e, pirsa pirçekkirina Kurdan van rojên domahîkê de hatibî arada peywendiyên Trumpî bi serkirdatiya siyasî ya Kurdî ciyawaz yek. Cimûcûlên dewleta Tirkiye li ser astê dîplomasî de bihêztir kirin. Tirkiye rêkarên xwe ê dijberiya vî şerî jî bi şêweyekê ciyawaz înan den ser ziman jî. Wate pirsa Kurdî pirseka asayişa yanî neteweyî ya dewleta Tirkiye. Eger pirsa Kurdî li Îranê jî bero pêşbirin çûneke baştir Yani doktor hema bi kurtî em şên bêjin nûke dewrê Tirkiye zêdetir e ji welatên Ewropayê bo rawestandina şerî. Bêşik bêşik Tirkiye ji ber metirsiyên ku li ser wê hene, ew nameyên ku hatine hinartinê bi rêka ragihandina ragihandina giştî de bitin yan rêka kanalên dî de bitin, Tirkiye ev tirse heye ku qonaxa dahatî eger Îran bête hilweşandinê û sîstema Îranê bête roxandinê bibitin welatek ku hewpeymanê Amerîka bitin Rojhilata Navrast, hewpeymanê Îsraîlê bitin Rojhilata Navrast, dê balansa hêzê li dijî dewleta Tirkiye Rojhilata Navrast de tête gorînê. Te bêşik wekî bêjtin rast e Tirkiye û Îran ser astê Rojhilata Navrast siyasiyên wekî bêjin siyasiyên û stratejiyên kêberkeyeke mezin kirin ser cografiya welatên Erebî û Rojhilata Navrast de û dijberiyeke mezin jî hebîn bes wekî du hêzên tewawkerê ê ku di li ser vê cografyayê û her wisa jî palpiştîkerên berjewendiyên ê ku di Rojhilata Navrast reçaw berjewendiyên ê ku di kirine taybetî ji pirsa hejemoniya Emrîka û pirsa hejemoniya Îsraîlê Rojhilata Navrast de her du welatan jî şiya kêşeya Filistînê bikin kêşeyeka nêvdewletî kêşeyekî ku bergirî jê bête kirinê dijî Îsraîlê jî bikar bînin. Wate Îran Tirkiye hest hest bi hindê ketin ku eger ev şere domahîk bêtin Baladestiya Îsraîlê ser asta Rojhilata Navrast dê misogertir bitin, êdî kes neşetin rêgiriyê li Îsraîlê bigitin û qonaxa dahatî jî giringiyeke mezin bo Tirkiye heye, îhtîmala mezin heye ku hawpeymaniya navbeyna Qibrisê û Yûnanê û Îsraîl de ku hatiye çêkirin palpiştiya Hindistanê jî bibitin welatek wekî Tirkiye tûşî ezmeyeke mezin bitin. Li rastî jî bêtin wekî bêje Tirkiye xwe xwe tirseke mezin heye çimkû ne axa Tirkiye ya nûke coğrafya Tirkiye ya nûke beşekê wê axa Kurdistanê ye, beşek axa Yûnaniyan e, beşekê wê jî axa Ermeniyan e. Û eger şerek ji dijî dewleta Tirkiye bête kirine ez bawer nakim ku dewletên wekî Rûsyan yan welatên Ewropayê yan beşek welatên dî yên cîhanî dijî vê yekê bin eger Derencamên diyar hebin ku Tirkiye dê bidin dewleteke gelek gelek lawaztir ji vê dewleta niha. Bes heta radeyekî jî girêdayê hindê ye ku Ewropa dê çawa helsûkewtê li gel pirseke wiha ke taybet pirsên stratejîk ve û metirsîdar bo hêrişên Rûsya. Aya Rûsya dê rêgir bitin Tirkiye bête lawazkirinê yan ne. Eva xwendineke wekî bijî bo dahatî ye taybet girêdayê vî şerî de û çalakiyên Tirkiye di noke di vî babetî de bo hindê ye ku rêgir bitin Ev şere bi şêweyekî kotayî bikin ku sîstema nûhke ya Îranê bête roxandin. Wate Tirkiye dewletek e ku piştgîriya sîstema nûhke ya welatê Îranê dikitin, nek ji ber hindê ku çekê etomî heye, nek ji ber hindê ku wekî bêjin Îran metirsiyeke li ser berjewendiyên Emerîka wan e, belku çunke Îran dewleteke tewawker e bo parastina berjewendiyên Tirkiye Rojhilata Navrast. Grûpên çekdarên nizîkî Îranê çên hevkêşeyê guhrankariyekê serda bikin. Yanî nûke em dibînîn jî li ser erdê Lubnanê Hizbullah Lubnanî bi hemî hêza xwe hewl did harîkarî û piştevaniya Îranê biket lê dirbên mezin vê keftîne. Li welatên dî bo nimûne li Iraqê jî em bêjîn bereya miqawemê berdewam hêrişa hem li ser Herêma Kurdistanê hem jî li ser binge û dî serbazgehên Amerîkayê jî encam did navçeyên cuda cuda. Em dibînîn li welatê dî tiştekî wisa bête kirin. Yan jî hemî dê xwe dîrî vî şerî bikin. Mebesta min gropên çekdarî ne. Hindî ev şere berdewam bitin û hindî Îran bişêtin bergiriyê bigitin. Ev hêzên ku nêzîkî Îranê ne yan hawpeymanê Îran e, taybetî jî beşekî wan hêzên Şîe ne, girêdayê pêkhata Şîe Rojhilata Navîn Libnanê ne, Sûriyê ne. Sûriye heta noke kontrol kiriye bes pitir Êraq e, taybetî jî dijayetiya Herêma Kurdistanê berfireh tête kirin li vî babetî de. Herêma Kurdistan jî wekî hawpeymanê Emrîka û Îsraîlê tête pênasekirinê ku herêmê hîç rolekê di vî şerî de nînin, dewleteke serbixwe jî nînin. Bêşik wek bêşik dîtina min ev hêz û grûpene dê bi şêwazekê dî, dê bi germ û goriyeka dî, dê piştevaniyekê dî, mitmaneyeka zêdetir bergirî li Îranê bikin û hewl dê din wekî bêjtin hêrişên çir û pirtir bo ser binkên leşkeriyên Emrîka û Îsraîlê Rojhilata Navrast de bikin. Em noke bînin li Libnanê Îsraîlê hêrişeka mezin kiriye. Eger ev hêrişa Îsraîlê derencamên baş nebitin, neşêtin kotayî bi hegemoniya leşkeriya Libnan Hizbullayê li cinûbê Libnanê bîntin ku hikûmeta Libnanê û Emrîka û welatên Rojhilata Navrast taybetî jî evên Sunne dixwazin Hizbullah bête bêçekkirin û çek tenê destê dewletê de bidin. Eger Îsraîl ser nekevite di vê stratejîya xwe de, qonaxa dahatî de berdewambîna dewleta Îranê, neguherîna sîstema Îranê ji aliyê Emrîka ve wate şikesta Îsraîlê Emrîka vî şerî de dê pêgeha van hêzan Rojhilata Navrast bihêztir bikitin, dê pêgeha van yanî van hêzan Îranê jî Îraqê jî bihêztir bikitin, dê karîgeriyeke meztir û negatîvtir li ser Herêma Kurdistanê hebitin. Baş e paşeroja Rojhilata Navrast çunkî axiftina du mehekî ya Netanyahû dîsa jî yanê di van rojanên şer de û ya du mehekê jî gotiye em dê rûyê Rojhilata Naverast biguherîn. Yanê ew rû guherîna Rojhilata Naverast çi aliyekî vedibit? Yanê heta hevpeymaniyên ku dê bêne avakirin jî dê li ser çi binemayekî bin di nava Rojhilatên yanê mebesta min welatên Rojhilata Navîn de? Xwendina min bo axiftina Netanyahûyî hemî girêdaye hindê ye ku sîstema siyasî ya Îranê bête hilweşandinê. Yanî ev şere bi serketina Emrîka û Îsraîlê domahîk bêtin. Û em nûke jî bînin yek ji xalên domahîka vî şerî ku nûke Emrîka û Îsraîl berdewam pê din, Lêdana bink lêdana binyatê aborî yê Îranê ye ku heta nûke dûr bûye ji hêrişên Emrîka wan e. Nûke Emrîka û Îsraîl terkîzê ser lêdanin di binyatê neft û gaza Îranê dikin ku birbireya aboriya Îranê ye. Têkçûna vî binyatî dibitin hûkarê hindê ku Îran guşar li ser Îranê zêdetir bikitin û Îran hewl bidetin rêka komelgeha nêvdewletê yan ew hewlên ku Tirkiye û welatên Fransa ew berdewam din bişên qenaetê bi Emrîka û Îsraîlê bin ku ev şere bête rawestin eger ser ket. Eger ser neket wekî bijî ji navberên xwendina Netanyahu bo hindê ku divêtin ev sîstema siyasî ya Îranê bête guhorîne hat guhorîna sîstema siyasî ya Îranê wekî min berî nûke jî amaje pê kir. Hatina desthelateke ser desthelat Îranê. Bimîne gel min de vî dîmenî jî bibîne yanî ta ke cihê nava Rojhilata Navîn de ku Hindek cara nîmçe vekiriye esmanê wê firoke lê radibin û firoke lê dadin. Firokxaneya Bin Gurion e li Tel Avîvê li nava Îsraîlê de. Nûke jî me dît yanê firokeyek li firokxaneya Bin Gurion rabî. Firoke nizanim baş diyar nebî ka hêla esmaniya çi welatekî bûye lê firoke firokeyeke sivîl e ya medenî bûye ku Nûke rastewxwe weke tête dîtin nava axa Îsraîlê de rabû berev esmanî ve çû ku demekî de esman hemî êdî tijî moşek e, moşek lê têne arastekirin. Ev dîmenên rastewxwe ne û tawera radar ya êdî dana zanyariyan bo firokevanê bo êdî firokxaneyê jî berdewam êdî weke ya diyar kar dikir di nava firokxaneya Bin Gurion Li Tel Avîvê di nava Îsraîlê de ku berî nûke jî yanî ev rûke jî çendîn caran dengê zenga agehdarkirina hişyarkirina welatiyan hebûye ku jimareyeke moşekan ji aliyê Supa Pazdarên Îranê ve hatine arastekirin lê li esmanê hatibûne teqandin ev e jî nizanim tiştekê dî nîşan did ka heta çi rad de ew firokê radbin aye bin metirsiya dane yan jî êdî ji hemî aliyekî ve. Rêk wana hatiye dan nayêne armançkirin ku ev e evroke me dît firokeyek li bin goriyon rabî firokeyeke dî hatin û çûnekê dikit di nava êdî firokxaneya bin goriyon de ew firokeya berî nûke ku rabî ji bin goriyon tête gotin berev Athînayê ve bi rêkeftiye ku jimareyeke welatiyan tê de bûne ew firokeye Di nava Bin Gurion berev Athînayê firêkeftiye ku ew tête hejmartin yek ji wan firokeyên ku di nava rewşeke geleke bi zehmet de ew dê esmanî derbas kit rojê derbasbûyî jî de me dît firoke dadayne yan jî niştîne li firokxaneya Bin Gurion li Tel Avîvê li Îsraîlê ku Jimareyeke zêde ya welatiyên Îsraîlî li nava welatên cuda cuda bi taybetî jî yên navçeyê veguhastine Îsraîlê. Yanê di nava hemî welatan de xelk hewl did ji welatên xwe derbikevin yan jî ji wan welatan derkevin evên şer lê lê bi tenê Îsraîl nebe di welatiyên wê vedigerin. Yanê di nava vê rewşa şerî de vedigerine ber nava welatê xwe de lê hizir di wê yekê de dikin ku bi sîstema bergiriya esmanî ya Îsraîlê gelek hêz e û bin erd jî gelek cihên ku hatine avakirin çi ji aliyê welatiyan ve çi ji aliyê hikûmetê ve ku heta di bin erdî ve gelek cara aheng jî têne gêran hosa welatiyên Îsraîlê jiyana xwe derbas dikin. Tevgereke dî ya firokeyekê heye ew jî firokeyeke sivîl e berî nûke jî firokeyek li bin Gurgûn rabî berev Athînayê rê keftiye demekî de esmanê welatên navçeyê bi taybetî jî Îran û Îsraîl û Iraq û Sûriye û welatên kendavî heta radeyekê 100% girtiye firoke hatin û çûnê nakin gelek kêmî firoke bi taybetî jî hin cara tê rêk wana tê tevekirin welatên kendavî çi derketinek ew jî derketineka kêm çunkî gelek cara jî firokxaneyên li Dubey û Abu Dhabi Firokxaneya Bin Zayid û li Dubeyê jî bi taybetî jî Firokxaneya Nêvdewletî ya Dubey gelek cara hatine armanckirin, hatine mûşekbarankirin ji aliyê Sopa Pasdarên Îranê ve ji ber hindê jî êdî hatinûçûn gelek rawesta. Tête gotin heta 200,000 geştên esmanî hatine paşêxistin, hatine ragirtin, hatine helweşandin ji egerê hebûna hereşeyên esmanî li ser wan firokeyan. Yanê ev ev jimareyeke ya destpêkî ye di hefteya derbasbûyî de ku 200,000 geştên esmanî hatine rawestandin. Nûke jî me dît li Tel Avîvê li Bin Gurion firokeyeke sivîl rabî berev Athînayê ev rê ketiye. Doktor Serdar gelek spas ku tu digel min dayî daxwaza lêborînê vije ve ev babet yê lezgînê girîng bî bi taybetî jî girêdayî esman û hatinûçûna esmanî geştên esmanî ku li Bin Gurionê firokeyek rabî. Ha ez vîca vî babetî behs bikim. Heta çi rade piştî vî şerî em dê bînîn peywendiyên welatan ka dê baş bin digel Îsraîlê û bi taybetî jî Êdî ew rêkeftina Îbrahîmî ya asayîkirina peywendiyan di gel welatên Erebî de hebûye li serdema şerê Xezzeyê bi rawesta bî. Lê piştî vî şerî peywendî û ew rêkeftin dê vegeret yan jî êdî tiştek bi navê rêkeftina Îbrahîmî û asayîkirina peywendiyan di gel Îsraîlê namînin. Yanî heta bi rabîna firokeyê jî êdî peyamên cuda têne dan di nava Bin Guriyonê de. Gelek dijwar e min ez bibînim ku rêkeftina Îbrahîm piştî vî şerî bête çalakkirin taybetî jî ew halsûkewta ku Emrîka gel welatê kendavê wan kirine taybetî jî van domahîka bi rakirina radarên xwe û birin û cêgirkirina van radara li Îsraîlê bûye û her wesa jî ki ez bawer dikim Îran eger heta neyête roxanê jî eger Îran neyête roxanê jî Îran êdî siyaseta xwe beramberî van welatên kendavê biguhoritin berew baştir bînê ve biçitin û lapereyekê nî gel van welatê kendavê de dest pê biketin da ku bişêtin Tehediya Îsraîlê di vî babetî de bikitin. Bi her wekî bêjin bi hêzbîna Îsraîlê li rojkendava Faris de û her wisa ji welatên dî yên Rojhelata Navrast û Erebî Doktor ser vê axiftina te ku welatên Kendav û zêdetir yên navçeyê hevpeymanên Emrîkayê ne bingeh û baregehên wan ên serbazî jî lê hene heta çi rade Emrîka bi xwe dê rêkê di karekê wisa heta eger desthilat jî neyête guhartin wekî tê maje pêkirî di nava Îranê de dê Îran wê hewlê bidit. Emrîka welatên navçeyê dê qebîl kin tiştekî wisa digel Îranê. Bi xwe cêgirbîna hêzên Emrîka Rojhelata Navûrastê girêdayê du fakteran bûye. Yekem şerê heşt saliyê Êraq û Îranê bûye û piştî hingê jî wekî bêjin hêrişa Êraqê bo ser welatê Kuwêtê sala 89 domohîka 89ê notê bûye. Ev du fakterene xalên bihêz in ku rêk dane Emrîka binkeyên leşkeriyên xwe berfirawan li Rojhilata Navûrasta cêgir bikitin û her wisa ji boyara yazdehê Eylûlê ku beşekê ew kesên beşdar bîne di boyara yazdehê Eylûlê de hawlatiyê van welatên kendav wan de bîne û di Emrîka bihêztir wekî bêjtin hate li vê Rojhilata Navûrasta cêgir bîye. Metirsiya berdewam ku nûke welatên kendav û Rojhilata Navûrast taybetî ji welatên erebî ew Di rêk de ne Emrîka binkê leşkerî li van welatan ava bikin, girêdayê metirsiya Îranê bûye û girêdayê hindê jî be ku Îranê stratejiyeka tund bi kar înadiye, bi kar înana wekî bêjin hêzên şîe li van komelgeha van welatan de wekî fakterekê duristkirina seqamgîriyê Îranê wekî fakterekî bi kar înadê da bişêt û hejemoniya xwe ya pêgehaya xwe siyasî û asayîşî li vê deverê bi hêz bikitin. Ez bawer dikim piştî vê bûyerê Îran pêdaçûnê bi siyaseta xwe li vê babetê de bikitin û ez bawer dikim yanî bi dîtina min ew e ku Îran dê lapereyekê nî li gel van welatê Kendal û Fars de Vêca gel gel behskirina vî babetî du mehêk daxuyaniya Amerîka û Îsraîlê ser xwe kêm bikitin. Du mehêk daxuyaniya Wezareta Bergiriya Siûdiyê ez bo te behs kim doktor dibêjin ev rûke jî dîsa navçeya diplomasiya Riyadê Bi taybetî digel navçeyeke dî jî ya Riyadê ku ji aliyê firokeyên bê firokvan, ji aliyê dronên bombrêjkirî hatiye armanckirin, ji aliyê Wezareta Bergiriya Siûdiyê ve hatiye têkbirin bêr ku zerer û ziyanên wan hebin û Riyadê peyamek bo Tehranê firê kiriye, eger li ser hêrişê xwe berdewam bin hosa em jî dê bersivê bidîn. Ev e pêşhateke bi taybetî jî girêdayî bersivdanê ya Riyadê Gorankariyekê em dibînîn yanê Siûdiyê bi keftet nava şerî de li beramberî Îranê rastewxwe moşek li wêrê bêne arastekirin bo Tehranê. Dibitin Erebistana Siûdî mafê wê heye ku bergiriyê li xwe bikitin. Erebistana Siûdî welatekî berfirawan e, 3 milyon hawelatî hene. Hêzeka leşkerî ya bihêz nav astê welatên erebî de heye jî. Heta noke eger Erebistana Siûdî helsûkewtek dijî Îranê nekiriye beramberî van babetan jî, girêdaya hindê bûye ku Emrîka ev şere yanî Erebistana Siûdî ev şere ne şerê welatên erebî gel Îranê pênase kiriye. Bi xwe jî wekî bêjî ev şere ne şerê welatên Kendava Fars û Ereb e li gel Îranê belku şerê Emrîka û Îsraîlê ye li gel Îranê. Bi dîtina min berdewambîna Îranê bi van babetan dibêtin hokarê hindê jî ku welatên dî wekî Pakistanê jî ku hawpeymaniya stratejî û bergiriyê li gel Erebistana Siûdî hene, hewl bidin guşarên xwe li ser Îranê zêdetir bikin ku Îran êdî van karan nerabitin. Çimkî berî nûke jî çend rojeka jî Erebistana Siûdî name bo welatê Îranê hinartiye. Bes serkirdayetiya siyasî ya Îranê deselat li ser Îranê nîne. Nûke eger em bi pirsa Pizişkiyan bikin Serokkomarê Îranê. Serokkomarê Îranê hîç deselateke li ser Îranê nîne. Axiftina Pizişkiyanê belku kurdewariya xwe gotîne du filisa biha nebitin. Pitir serkirdatiya siyasî ya Îranê nûke serkirdatiye ke halê şerî de ne. Pitir supayê pasdaranê Îranê û layenên dî yên nêzîkî vê damezrawî biryara siyasî û biryarên şerî derdikin. Û ez bawer dikim jî ku ev hêzên Supaya Pasdaran hewl didin ku tolestandinekê ji van welatên Erebî û her wisa Iraq û Herêma Kurdistanê jî werbigirin çi ku nê Emrîka û Îsraîl wekî bêjtin xaka van welatan bi kar tînitin bo hêrişkirin bo ser Îranê jî ku armanceka şer'î ye ji bo Îranê ji aliyê wekî bêjtin yasa nêvdewletî ve jî dema tu rêkê dê welatê te kar bêtin bo hêrişkirin bo ser welatekê dî ne ji aliyê te ve jî Yasa nêvdewletî vê rêkê wê dewleta hêrişkirî serditin ku bişêtin bergirî xwe bikitin û armanc yan jî wî welatî bikite hêriş bikite ser wî welatî jî. Çîn ku daxuyaniyên du mehekê de jî ew jî weke hevpeymaneke nizîkî Îranê bi taybetî ji aliyê enerjiyê ve Amaje bi yekê kiriye hemî hewlên me ew in bi taybetî ji aliyê serbazî ve ev pêşkeftinê yan jî ev şerê di nava navçeyê de bêne rawestandin heta çi rade Çîn di gel Rûsyayê dişên êdî Îran bête. rawestandin, bi taybetî jî di berjewendiya enerjiya wan welatan û bi giştî jî hevpeymantiya wan a ku pêstir lê bi di nava van rojanên şerî de. Ez bawer kim berdewamiya vî şerî wekî bêjtin berjewendiya Pûtînê de ne. Kes temetî Rûsya nûhke keyfxweş û dilxweş nînin çiku nê dinya pitir pêwîstiya wê bi gaz û neft û samanên siruştî yên welatê Rûsya de bitin. Bihabîna bihayên neftê û gazê li ser astê dinyayê de jî berjewendiya aboriya Rûsya de ye. Vî alî ve wekî bêjtin Rûsya ez bawer nakim hewle ku hindek hewla bidin ku rabigirdin şerî ku jêrxanên aborî û neft û gaza Îranê rêgirî lê bigitin bête roxandin. Ev e helsengandina te wekî bêjtin hişkî ya berjewendiyên stratejîk û berjewendiyên neteweyê dewletan e. Bo Rûsya hîç kêşeyek nîn ev eva bi serê Îranê têtin. Çikûnê Rûsya bi xwe xwe wekî bêjtin yek ji wan dewletan e mezintirîn berhemînên neft û gazê ye û dibitin ji wekî karîgerî li ser dahatî de karîgerî li ser peywendiyên Rûsya û Ewropa de bête kirinê ji vî babetî de. Ewropa dîsa pêwîstiya hinde hebitin ku nermî beramber Rûsya de binwînitin ji bo dabînkirina samanên siruştî wekî neft û gazê çiku nêz sinûreke nêzîktir û cografyayeke nêzîktir bo Ewropa heye û her wisa jî wekî piştî şerê Ukrayna jî Terkîza Rûsya li ser hindê bûye ku Çîn bazarê Çîn û Hindistan bazara neft û gaza wê bitin û peywendiyekê baş jî ava kirine. Pirsa metirsiya ser Çînê ku vê babetê heye, Çînê weberhênaneke mezin li vî babetî de kiriye. Nêzîkî 25 sala peyman ha peymannameyên stratejîk di barê bûjaneweya aborî û cêrxanê neft û gazê de gel Îranê îmza kirine û beşekê mezin e wekî vê nefta Îranê bo Çînê diçîn. Rojane teqrîben milyoneke 700 milyoneke 700 bermîl neftê di Îranê berew Çînê diçitin. Ev rêjeye jî wekî bêjtin zor zor kêm bûye. Wate Çîn nûke hewl didin ku bedîl yan cêgirê wê vê neftê li ser astê dinyayê de peyda bikitin. Eger jî wekî bêjtin neşêtin peyda bikitin, çar vê babetê çareser bikitin, dibitin wekî bêjin mexzenên wê hêdî hêdî berew xalî bîn ve biçitin û karîgereke mezin li ser aboriya Çînê jî hebitin. Karîgerî hebîn li ser aboriya Çînê Dê kar wekî fakterekê domîno karîgerî li ser aboriya hemî welatên cîhanê bike, taybetî ji Ewropa û Emrîka jî. Û Çîn jî yek ji wan welatan e ku weberhênanên mezin li Emrîka dikitin û datepîna aboriya Çînê, datepîna aboriya Çînê dîtina min ne di berjewendiya Emrîka de ne. Çimkû dibite hokarê hindê ku bazarê Emrîka wekî bi lawaztir bitin û weberhênan li bazarê Emrîka de lawaztir bin. Ew pareyê ku tête xistin bo bujanewaya aboriya Emrîka ku Çîn êk ji wan mezintirîn ekteran e, dewletan e, dê bi rêjeyeke gelek gelek kêmtir hê tête mexzixtin bo bazarê Emrîka. Wate berdewambîn yan wekî bêjin hilweşandin, têkçûna jêrxanê neft û gazê Îranê ne di berjewendiya Çînê de. Pirsa se pirsa ku bête kirinê aya Çîn û Rûsya dê rêgir bin, dê şên wekî bêjin hewlê xwe yên dîplomasî bi cidî bi kar bînin, Îran hawpeymanê Rûsya û Çînê ye? Nexêr, ji hîç şêweyekê ne ne Çîn ne jî wekî bêjin Rûsya hawpeymanê Îranê nîn hîç barekê de. Tenê wekî bêjtin Çîn hawpeymanî ya jî wekî bêjtin hawpeymanî di barê wekî bêjtin bazirganî û aborî û pêşxistina tuwanayên Leşkeriyê Îranê de vî barî de wekî bêjit hebûye. Çîn îstîfadêş Îranê diketin wekî cografyayeke ku bişêtin umqê xwe yê stratejî, berjewendiyê xwe biparêzitin û zêdetir û bihêztir biketin. Ber û va jî vê yanî hîç hîç îltizamek Çînê beramberî Îranê de nînin. Sibehî wekî bêjî sîstema siyasî ya Îranê bête roxandin cek bi dîtina min Çîn dê her dîsa bişêtin berdewam bitin gel wekî bêjin Ew dewleta ku yan sîstemeka siyasî ya nû bête ser hawşêweya Venezuela jî ez bawer kim wekî bêjtin Çîn gelek mirtah e noke çikûne Emrîka sîgnal yakî dergeh vekiriye ku Çîn bişêtin nefta Venezuela ji Emrîka wana bikirit. Bi heman şêwe jî Çîn dişêtin wekî bê nefta Îranê ji Emrîka û dewleta nû yan sîstemeka nû ya ku bête ser deselatê bikiritin. Ji ber hinde wekî bêje Çîn hinde xwe tengav nake di halê hazir de jî. Gelek spas Doktor Serdar Musa Şerîf şarazayê siyaseta nêvdewletî û mamostayê zankoyê bi awayekî rasteqû hîn ji.